Rewşa Gola Urmiyê ye. Li şûna avê xwê beşekî mezin ji rûberê golê girtiye. Ev nîşana wê yekê ye ku Gola Urmiyê henaseya xwe ya dawî dikişîne. Ev ew stûn e ku me her dem asta avê li gor wê radigihand. Lê ji ber ku Gola Urmiyê ziwa bûye, derdora stûnê jî bi tevahî hişk bûye û av tê de nemaye. Hucet Cebarî, Rêveberê Giştî yê Parastina Jîngeha Parêzgeha Urmiyê dibêje, Li beşê bakurê golê 100 kîlometre çarçove av maye. Asta avê 5 santîmetreyan e û hefteya bê ewqas av jî dê bibe hilm û beşê bakur dê ziwa bibe. Li gorî Cebarî li başûrê golê jî 600 heta 700 kîlometre çarçove av maye û asta avê 15 santîmetreyan e. Ji ber vê yekê metirsî heye ku heta dawiya havînê Gola Urmiyê bi tevayî ziwa bibe. Hişkesalî, rêveberiya xirab û cîbicînekirina projeyên guncaw û rast weke sedemên sereke yên vê rewşê têne zanîn. Parlamenterekî Urmiyê dibêje, hikûmetê bi behaneya lêkolîn û şopandinê projeyên vejandina Gola Urmiyê rawestandine. Em rê nadin ku dest ji projeya vejandina Gola Urmiyê were berdan. Em rê nadin ku tenê bi gotin yan jî bi behaneya lêkolînên li zanîngehan ji bo dîtina rêyên zanistî û lojîkî vejandina Gola Urmiyê were ji bîr kirin. Berpirsên hikûmetê red dikin ku wan dest ji vejandina Gola Urmiyê berdabe. Riza Rehmanî, parêzgarê Urmiyê dibêje, çi kar pêwîst be ew ê bikin ji bo vejandina Gola Urmiyê eger bandora wan kêm be jî. Herwiha dibêje Gola Urmiyê ji bo hikûmetê xwedî girîngiyeke taybet e û ew piştgiriyê didin projeyên vejandina wê û komîteyeke taybet wan pêşniyarên ku ji bo vejandina Gola Urmiyê tên kirin dinirxîne. Li gorî rapora Rêveberiya Ava Urmiyê ji payîzê heta niha bi giştî 284 mîlîmetre baran li wê parêzgehê bariyaye ku ev rêje 32% ji heman dema par kêmtir e û ev kêmbûn sedemeke sereke ya vê rewşa Gola Urmiyê ye.